Ser navê hevalê me em hemû silav dikim, silavê xwe pêşkêş dikim. Roj baş, dem baş. Bugün buraya Önder Apo'nun çağrısı üzerine tutumuzu ortaya koymak için bir açıklama yapmaya geldik. Huzurunuzda açıklamamızı yapıyoruz. Em ser bangê Rêber Apo hatin vî derê daxuyaniyê xwe bidin. Em a niha ji bo nêzîkatiyê xwe diyar bikin daxuyanî bidin. Halkımıza ve kamuoyuna demokratik değişim ve dönüşüm sürecine ivme kazandırmak üzere oluşan Barış ve Demokratik Toplum Grubu olarak burada bulunan ve tarihi demokratik eylemimize tanıklık eden herkesi saygıyla selamlıyoruz. Türk varlığına yönelik inkar ve imha amaçlı saldırılara karşı savaşmak amacıyla farklı tarihlerde PKK'ye katılmış ve silah kuşanıp farklı bölgelerde mücadele etmiş biz kadın ve erkek özgürlük savaşçıları bugün buraya Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın 19 Haziran 2025 günü açıklamasında dile getirdiği çağrıya cevap olarak gelmiş bulunmaktayız. Gelişimiz aynı zamanda Önder Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat 2025 günü açıkladığı Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı, 5-7 Mayıs günlerinde yapılan PKK 12. Kongre kararları temelindedir. Barış ve demokratik toplum sürecinin pratik başarısı için bir iyi niyet ve kararlılık adımı olarak ve bundan sonra özgürlük, demokrasi ve sosyalizm mücadelemizi demokratik siyaset ve hukuk yöntemiyle yürütmek amacıyla ve demokratik entegrasyon yasalarının çıkarılması temelinde sizlerin huzurunda silahlarımızı özgür irademizle imha ediyoruz. Attığımız bu adımın başta kadınlar ve gençler olmak üzere tüm halkımıza, Türkiye ve Orta Doğu halklarına ve tüm insanlığa hayırlı olmasını, barış ve özgürlük getirmesini diliyoruz. Önder Abdullah Öcalan'ın silahın değil, siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum ve sizi de bu ilkeyi hayata geçirmeye çağırıyorum ifadesine yürekten katılıyor ve bu tarihi ilkenin gereğini yerine getiriyor olmaktan büyük bir gurur ve onur duyuyoruz. Biliyoruz, şimdiye kadar hiçbir şey kolay, bedelsiz ve mücadelesiz olmadı. Tersine her şey her gün ağır bedeller ödeyerek ve dişle tırnakla mücadele ederek kazanıldı. Elbette bundan sonrası da zorlu bir mücadeleyle olacak. Bu gerçeği çok iyi biliyor, bu temelde yeni başarılar ve demokratik kazanımlar elde etmek üzere Önder Abdullah Öcalan'ın fikir ve paradigmasına yürekten inanıyor, kendimize ve yoldaşlar topluluğu olarak kolektif gücümüze güveniyoruz. Dünyada faşist baskı ve sömürünün arttığı, bölgemiz Orta Doğu'nun kan gölüne döndüğü ve halkımızın barış içinde özgür, eşit ve demokratik bir yaşama her zamankinden daha fazla ihtiyacının olduğu bu ortamda attığımız bu tarihi adımın büyük önemini, doğruluğunu ve aciliyetini görüyor ve hissediyoruz. Umuyoruz ki herkes, kadınlar ve gençler, işçi ve emekçiler, sosyalist ve demokratik güçler, tüm halklar ve insanlık da attığımız bu barış ve demokrati adımının tarihi değerini görür, anlar ve takdir eder. Bunlar temelinde halkımızın yaşadığı acının sorumlusu olan tüm bölgesel ve küresel güçleri halkımızın son derece meşru ve demokratik ulusal haklarına saygı göstermeye, barış ve demokratik çözüm sürecine destek vermeye davet ediyoruz. Başta kadınlar ve gençler, işçi ve emekçiler olmak üzere tüm halkları, demokratik ve sosyalist güçleri, aydın, yazar, akademisyen, hukukçu, sanatçı ve siyasetçileri attığımız bu tarihi adımı doğru anlayarak bizimle, halkımızla dayanışmaya çağırıyoruz. Yine Önder Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğü ve Kürt sorunun demokratik siyasi çözümü için daha aktif mücadele etmeye, küresel düzeyde demokratik sosyalist enternasyonal mücadeleyi ve dayanışmayı geliştirip güçlendirmeye çağırıyoruz. Halkımızı ve tüm siyasi güçlerini, yaşadığımız tarihi sürecin özelliklerini ve Önder Apo'nun geliştirdiği barış ve demokratik toplum sürecini doğru anlayarak her alandaki eğitsel, örgütsel, eylemsel görevleri başarıyla yerine getirmeye, demokratik yaşamı geliştirmeye çağırıyoruz. Zulüm ve sömürü son bulacak, özgürlük ve dayanışma kazanacaktır. Barış ve demokratik toplum süreci mutlaka başarıya ulaşacaktır. 11 Temmuz 2025 Barış ve Demokratik Toplum Grubu. Şimdi açıklamamızın Kürtçesini Behzat Çerçel arkadaş okuyacak. Ji bo gelê me û raya giştî li ser navê Grûba Aştî Civaka Demokratîk ya ji bo ku lezê bide pêvajoyê guhartin û veguhartinên demokratîk hatiye avakirin, her kesê ku li vir amade û şahiyê de çalakiya me dîrokî demokratîk dikin bi rêzdarî silav dikin. Em wek şervanên azadiyê, jin û mêr yên ku dîrokan cuda de tevlî PKK bûyî li himber polîtîkayên înkar îmha, çekrakirî, şer meşandî, li cihên cuda tekoşîn meşandî, ji bo bersiv bidin banga Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan 19 Hezîranê 2020an îro hatine vir. Hatina me ya vir heman demê de li ser esasê Banga Aşitî Civaka Demokratîk ya Rêber Abdullah Ocalan dîroka 27 Sibatê 2025an biryarên Kongra PKK danzdemîn ya dîroka 5 heftê Golanê de ye. Ji bo serkeftina pratîk ya pêvajoyê Aşitiya Civaka Demokratîk weke nîşaneyeke niyeta baş û biryardarî ji bo ku tekoşîna azadî, demokrasî, sosyalîzma ji vir şonda bi rêbaza siyaseta demokratîk hukukê bimeşînin, ser esasê derxistina qanûnên entegrasyona demokratîk em di huzûra we de bi îradaya xwe ya azad çekên xwe îmha dikin. Hêvî dikin ku ev gava ku em diavêjin di serî de jin û ciwan ji bo hemû gelê me, gelê Tirkiyê, Rojhilata Navîn tevayî mirovayê pîroz be. Bi xwe re aşitî û azadî bîne. Em ji dil û can tevlî gotina Rêber Abdullah Ocalan ya ku ez ne bi çekê, bi hêza siyaseta aşitî civaka bawer dikem ku dawetê pêkanîna rêgezê dikim, dibînim şênazî rûmetekî mezin ya pêkanîna vê rêgezê dîrokî jiyan dikim. Em baş dizanîn ku heta niha tu tişt bi hesanî, bê berdel, bê tekoşîn pêk nehat. Berûwa jî wê her tişt rojane bi dayîna berdalên giran tekoşînekî bi xwîn û can hat destxistin. Bêguman ji vir şûnda ve tekoşîna dijwar hebe. Em vê rastiyê pir baş dizanin. Li ser vî esasî ji bo ku serkeftin û destkeftiyên demokratîk ên nû dest bixin, em bi dil û can fikr û paradigma Rêber Abdullah Ocalan bawer dikin bi warî de bi hêza xwe, hêza kolektîf ya rêhevalitî bawer dikin. Di rewşa ku cîhanê de faşîzm, tundî, mêtingerî zêde dibe, Rojhilata Navîn dibe gola xwînê, pêwîstiya gelê me ji her demê zêdetir bi jiyanekî aştiyane, azad û demokratîk heye. Em giringî, rastî û lezgîniyê vê gava dîrokî de dibînîn, wê hîs dikin. Baweriya me ew e ku her kes, jin û ciwan, Karker û kedkar, hêzên sosyalîst û demokratîk, hemû gel û gelê mirovahî ji nirxê vê gavê me ya aştî û demokrasiyê bibînin, fam bikin, teqdîr bikin. Li ser van bingehan em hemû hêzên heremê û cîhanê ên ku bûne sebebê aşa gelê êşa gelê me, dawetî rêzgirtina mafên rewa û demokratîk yên neteweyî gelê me piştgiriya pêvajoya çareserî û aşitî demokratîk dikin. Di serî de jin û ciwan, karker û kedkar em bang li hemû gel, hêzên sosyalîst demokratîk, rewşenbîr, nivîskar, akademîsyen, hukuknas, hunermend û siyasetmedaran dikin ku vê gava me ya dîrokî de rast fam bikin, piştewaniya me gelê me bikin. Her wiha ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan, çareseriya demokratîk pirsgirêka Kurd, em banga têkoşînekî çalek, bihêzkirina piştgiriya demokratîk, sosyalîst û enternasyonalîst ya asta cîhanê dikin. Her wiha em bang li gelê xwe hemû hêzên siyasî dikin ku taybetmendiyên pêvajoya dîrokî ya em tê de, pêvajoya aşitî civaka demokratîk ya Rêber Apo pêşxistî rast fam bikin. Her qadê de erk û berpirsyariyê xwe perwerdeyî, rêxistinî, çalekî, avayekî serkeftî pêk bînin, jiyana demokratîk pêş bixin. Zilm û mêtingerî wê dawî bibe, azadî û piştgirî wê ser bikeve. Pêvajoya aştiya aşetî û civaka demokratîk teqez wê bigihîje serkeftinê. Yanzdehî Tîrmeh 2025 Grûpa Aştî û Civaka Demokratîk. Spas. Kuşkusuz bu tarihi girişimin başarıya ulaşması için çok ciddi hukuksal reformlara ihtiyaç var. Yasal ve anayasal düzenlemelere, yani ciddi bir ihtiyaç var, gerekliliktir bunlar. Bu sürecin başarısı için, başarıya ulaşması için bunlar gerekli. Biz şimdi hepinizin şahitliğinde silahlarımızı imha ediyoruz.